Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî guhdarê hêja, gelî birayê misilman, îro em ê behsa kefîltiyê bikin. Xwedayê alemê înşeallahu teala me we teva bi rehma xwe şakê înşeallahu teala. Rehma Xwedê, bereketa Xwedê li ser me teva bê. Ka em meyzênin Xwedayê alemê Çi dibêjê? Hedîs Sûresî ayeta yazdeha. Men zellezî yuqridullaha qerden hesena. Kî heye ku deynekî xweş bidê birayê xwe yî misilman û feyudaîfuhu û Xwedayê alemê jî feyudaîfehu lehu û Xwedayê alemê jê re deha qat qat bike wa perê wî wan emanetê wî. We lehu ecrun kerîm û ji wî merevê ku deyna jî didê xêreke mezin jê re heye. Pêxemberê Xwedê gotiye aleyhîsselatu wesselam di hedîsekî de ji Ebu Hureyre hatiye rîwayet kirin Xwedê jê razî bê dibê pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam Qale men neffese neffese an muslimin kurbeten min kurbid dunya Kî di dinyayê de siqintîkê ji siqintiyê birayê xwe yê misilman jê bibê, Neffesellahu anhu kurbeten min kurbi yewmel qiyametî, Xwedayê alemê jî wê siqintîna ji ê wî siqintîne roja qiyametê wê bi melayîketa dê ji bîr kirin. Wemen yessera ala mu'sirin fid-dunya Kî di dinyayê de ku di ku di siqin ku di ewkê de mabê bê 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 we ku ew însan ketiye tengayî ke wilo ji wê tengayê wî xilas bike kêfxweşîkê bidiyê de Yesserallahu aleyhi fid-dunya wel-axireti. Xwedaya alemê jî wê wê siqintiya wî yahûd te wê tengayiya wî roja qiyametê wê Xwedê ji wa tengayiya xilas kê hem di dinyayê de jî hem di axiretê de jî. Wemen setere ala muslimin fid-dunya seterallahu aleyhi fid-dunya wel-axireti. Û kî starekê bavêje ser birayê xwe yê misilman di dinyayê de bê û got mesela ez bêjim gelê misilmana yanî te dît got gunehkî kir wî gunehî ji xelkê re nebêjê kêmayîkî wî çêbû mere vê kêmaya wî ji xelkê re nebêjê. Seterallahu aleyhi fid-dunya wel-axireti Xwedê jî wê hinik gunehê wî însanî ku dibînê, Xwedê wê hinik gunehê wîna star bikê li axiretê bi melaîketa nadê zanî. Wallahu fi ewnil ebdî Xwedê diyardima birayê diyardima ebd de ya, Ebdê Xwedê ya, Ma kanel ebdu fî ewnî exîhî, heta ku ebdê mi di yardima birayê xwe yê misilman de bê. Naxwe gelê misilmana di vê hedîsê tê fêhmê û ji vê ayetê tê fêhmê çi tê fêhmê ku em yardimcî bin bi birayê xwe yê misilman. Feqet em newne xapandin jî ku Em bibine kefîlê însanê xerab. Însanê neqeç lê belê merev zanibê ku tengayikî wî, deynekî wî waya hota ketiye tengayikê yek ji zarokê xwe re aniye zewicandiye, xanîkî çêkiriye îcabinda perê wî têra wî nekirina, erebek kiriye bêwe ku têrê nekiriya û însankî saxlem a merev jê re bibê yardimcî. Waya û te çûye hecê perê wî na hindik in merev jê re bibe yardimcî. Yanî. Kinê wê ji însanê saxlem ra û ji însanê ku ne di heramî de deyndarî lê çêbûbê merev jê re bibe yardimcî gelê misilmana. Meclis gelê misilmana Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam dibêje dibê Birazê min Abdullahê kurê Ebbas wiha dibêje, Dibê rojekê min dî gêncik leqayî gêncekî bû û ew gêncik ji wana deyndarê yekî bû û bi milê wî girt goya tê îro deynê min dê min yahûd ta tê kefîlekî ji xwe re ênê. Dibê wî merevî got welleh heyra îro perê min nînin û bi Xwedê kefîlê min jî kes nabe kefîlê min. Kur û nekir got ez bela xwe ji te navekim gêncekî ji wa ê deyndar ê got deynê wî li ê dinê bû got ez ji te qebûl nakim gere tu deynê min bidê min. Dibê rabû raşte destê wî, milê wî, got ez te îro bernadim. Birine hevdu birine ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Got xêr e wina hatina Pêxemberê Xwedê ji wa sual kir, wa jî wilo got, got deynê min li vî misilmanî na û deynê min nadê min. Ê deyndar jî got ya Resûlê Xwedê welleh perê min nînin ez înkar nakim perê wî, lê belê ez dibêjim heta mehekî sûrê bide min dibê na û kefîlê min jî nînin ka ez çilo bikim. Dibê rabû Pêxemberê Xwedê got ma başqe tiştkî tê dî heye? Got na. Got o zeman ez kefîlê te heta mehekî Pêxemberê Xwedê bû kefîlê wî û got bû serê mehê hê nehatî jî hate cem Pêxember aleyhîsselatu wesselam got ya Resûlê Xwedê ava ye min perê te anîn û bide wî camêrî. Dêmekî wî jî pêxember di kefîltiyê de nehişt û deyn û pêxemberê Xwedê jî lê guwance bû ku wî wî pereyî bû kefîlê wî ji wî gêncê dî re. Naxwe gelê misilmana em jî kefîltiya însanê qenc bikin da ku kefîltî dinyayê de xelas nebe. Ku em jî deyndariyê bidine însanine qenc, pere na bidine însanê qenc bêlqasî wa pera çiqa perê hûr heye Xwedê wilqa xêrê didê merevê însanê ku deyna didê yekî. Dêmek gelê misilmana hema şert Şertik jî ji xwe li mêje jî rojiyê jî esla merev wê înkar neke. Merev bike lê belê di va tiştê halo de jî gelek xêrê mezin hene. Dînê Îslamê însanê mu'min di riya xêrê de gereka yardimlaşma hev bike. Gereka yardima hevdû Însanê misilman yardima hevdû em li ser tiştê qenc bikin. Însan heta ku di yardima birayê xwe de bimeşê wê Xwedê jî yardima wî pêk ênê. Nexwe em ti cara yardima xwe ji birayê xwe yê misilman em ti cara negirin. Em bidinê de. Ji wê yekê em hevdû biqedênin. Te dî ê berê nan ji hevdû deyn dikirin, ê berê berê qût ji hevdû deyn dikirin, genim ji hevdû deyn dikirin. Xwedê jî li gorî wê hewqas dida wa. Bereket xiste malê wa. Îro ew rehm û bereket zehf hinekî kêm bûya, em nabêjin nemaya, feqet kêm bûya. Ji wê yekê gelê misilmana Xwedê jî li ser me kêm kiriya, rehm kêm kiriya. Vêca heke em eqrebayê hev bin, heke ku em dostê hev bin, heke ku em gundiyê hev bin, heke ku em mehela hevdû de bin, gereke em jev re bibine kefîl û bibine deyna bidine hevdû. Ji ber ku ev deyn hatine hilanîn, Xwedayê alemê hem xêr kêm kir, hem de bereket kêm kir gelê misilmanan. Naxwe ji wê yekê em bibine kefalê însanê qenc. Di riya qenc de, di riya helal de lê di ya xerab de na. Ji wê yekê ya ku quweta merev jî bigihî. Wextê quweta merev jî negihî, qarşilixê wî pereyê li ba merev nebe, merev nebe kefîlê wan tişta jî. Lê belê mumkun olduğu teqdîr de merev ku quweta merev hebe û însanê saxlem bin, Mere bibe kefîlê hev û deyna bide hev û îşê hev bimeşênê ku Xwedê jî di yardima me de bê înşeallahu teala em tev di emanetê Xwedê de bin û Xwedê yardima me bike li ser qenciyê em jî ku yardima hevdu bikin li ser qenciyê û başiyê.